Bi navê Xwedê mezinê dilovan. Evroke 25 meha êk 2024. Hindav Kanî Cinkê Hindav Geliyê Hesinpîrka Miqdarekî Rojhelatê gundê Erizê Çiyayê Metîna. Heke Xwedê hez ket em dê behsê hinêrekê ji hinêrêt Xwedê Teala keyn, mucîzekê ji mucîzêt Xwedê Teala ew jî hestiyê kelêjê. Hindî hestiyê kelêjê ye tovê şînbûna însan ye. Însan yê ji vî tovî çêbû li destpêkê û careka dî însan dê ji vî tovî şîn bîteve, vêca hinêra vî tovkî çi ye? Pêxember silav lê bin bêjîtin hemî benî Adem, cismê hemî benî Ademî ax dê xût, dê pîc bît, dê bîte ax, tenê hestkê kelêjê têne bît, çunkî ew tovê însan ye, ji wî yê çêbûy careka dî dê ji wî şîn bîte ve. Vêca hinêra Xwedê Teala ya mezin ew e, hindî ki ev tofke ye, pisyar ji pêxemberî hate kirin yê çawan e, gotê wekî dinka xerdelê ye, yê biçûk e. Ev tofke, ev dinke nahête şikandin, nahête kerkirin, nahête helandin, nahête sotin. Hindî gele cara ulemayê dinyayê, Yê hatînê li muxteberatê kîmyayî ku bi rêka tehlîlatê kîmyayî pişên evî tofkê evî berkî an bişkênin an kerken an bihelînin an bisojin neşiyayne. Neşiyayne. Çunkî mucîzeke ji mucîzêt Xwedê Teala wextê Îsrafîl pift kete şaxî bû rabûna mirova, Xwedê Teala dê tavyeka baranê det ev mirove ha ji vî berkî ji vî tofkî wekî binê beqlî dê şîn bin û dê bine mirov O Xwedê Teala dê hesabê digel ket. Vêca ev e mezinatiya Xwedê Teala ye. Ev berkê hinde yê biçûk meşriq û mexribê dinyayê hemî quweta xwe vebênê neşên, nebişkênin, nebisojin, nebhelînin. Dê çi bêjîn? Em hemî bila tişyarî xwe bîn, hindek bila hesab neken ku dibêjin wekî giyayê biharê hema dê şîn bîn û dê hişk bît û pîç bû. An ku dibêjin însan dê mirît çi ji bo nîne. Nexêr, însan yê ji vî berkî ha ji vî tofkî yê çêbûy, careka dî dê ji vî tofkî şîn bîteve û hisêb zirre zirre dê digel me hemiya hête kirin. Ev e hinêreke ji hinêrêt Xwedê Teala. Ya fer pêdiviye em çi bêjîn? Mezinatî el izzetu vel azametu lillahi el ehed el ferdi samed ellezî lem yettegî lehu sahibeten wela weled ve lem yekun lehu kufuven ehed. Velhamdülillahi Rabbil alemin.